Zilma işte qıçık dibirin askeriye der dikirin û van jî hat gelê me goya virê me xilas kirin mala me tiştê me gidizîn. Tişt pir dizîn ha mehellê min gubûş kirin. Seyara min birin, matura min birin, mehella min bûş kirin. Zilma xwe qıçık bi zûrê dibirin eskeriyê. Yani derîbe distandin, tişt distandin. Pere ji mehella, ji makîna dera dibirin. Ew zilma xwe ev e, yani zarê min küçük in. Me timî van dişartin, mesela me dibirin mehellê me nedişt derkevin bigerin. Her kes bi derê tişt mala me digit talan kirin, tiştê me git talan kirin. Yani me got hewê me xilas kin, ji wan xirabtir kir. Walla erebe erebe şîne xwe şîne yekê bêlin bi şewitandin çûn û mal jî gî şewitandin de işte alem gî hecirî ê heta va aleman ku her kes de difterê malê xwe heta malê xwe dizgin bike inşallah wê bimeşê inşallah bi xwedê zulme li xwe kirin ne li me kirin li xwe kirin gi zulme nekiribana nedigihîştin bu derecê zulme li xwe kirin ne li me kirin millet seka millet gîş xwe rahîn wek kê berê digerê bes zulme li wan bû Ey xwestinê me bes va milleta hana bi xêr bê û em em gî Kurdin û em gî wekî hevin û em gî milletekin em gî destî xwe bevdin em gî bênî Allah ya Xwedê û em dakevin şixulê xwe. Biratiya aştî dixwazin. Efrîn bajarekî baş ji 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 Beyrûtê xweştir bû. Ji Beyrûtê xweştir bû. Em tê de tê de refahiyê ne Kurd ne Ereb ne filan ne pir tiştekî xweş bû pir tiştekî ew rind bû. Walla wextê giciya me ewel bîdayî hatine dîsa me got walla bereket versin rind e. Paşê zulmê bi xwe kirin. Zulmê bi xwe kirin. La şebab zulmiya me kir hana me kir zulmê bi xwe kirin. Pêkeş ji heft salin zulmetin me kiriye. Heta em ji wan xelas bin zilmê zilmê hat. Em li malê xwe rûniştine saet yek nîvê bi şev li qopî me dixin çar bor kirin sîngê me nehişt em çira xwe bêxin. Û çamiş qirtika jina me dikin dibê kincê xwe bêxin û dibê ka pere û zêra. Dibê ka pere û zêra. Pere û zêr perê berkê bide 50,000 ka bimrabê ji me birin. Cihazê qêskê me birin. Qêzika me qêzikê dest min digirin dikin xirpê xwe kilî dikin çamiş jina me dikin namûsa me dikin. Yani dixê hûn hatin hûn zulmetê ser me rakin. Ne zulm foq zulm. Weke me re misadek nake ez negerim mala xwe. Wan nîne mala xwe. Em çi mala xwe şika xwe. Qêzik qeçikê min zarok çiçik in. Tamê nadin me. Ew çi daxwaziyê we çi ye? Xwestaka me wan me heymaye kin. Wan me heymaye kin em li mala xwe rûnin. Di Efrînol bû îşte li hev dixistin ji bo hizb û li hev xistin û ev Efrîna ana xerab bû. Û miletî fiqare li ortê çû. Ed wekî me fiqare li vê orte namane ew jî revîn çûn. Ew na dîkan gî dizîn tiştek dîkana de nema bitûn ne tiştek. Û pir mal jî vekirin birin çûn hinka. Û em di vî halî de merî fiqare îşte li vê ortê mayî. Pêpêkê li vir nema gî çûne revîn. Zulm li giyo kirin ne li giyo kirin li şe'b giştikî kirin. De î fiqare îşte li vir mayî. Yan çi dikirin, çi dikirin yan çê çi dikirin? Ê wellahî akê bim çi dikirin de îşte ew dikirin wan hukm dikir. Î fiqare jî li vê ortê nikanî devî xwe vekî. Yan çi ji bo ji bo gele bû ne? Ê lê Yani zulme mezin gel dîn. Ê lê hew na hew mezin bûn sîleh bi dest wan de bû. Sîleh bi dest fiqara de tune ye. Bes bi dest wan de sîleh heye. Kêmê me îşte avê me tune bû diherûn em tîne û nan hebê û av hebê bes wekî de em tiştî naxwazin. Wekî de tiştê me gî talan kirin çû. Tiştek naka li Efrîn bitûn tiştek nemayî em jî ser musaadetê Tirkiyê de eyşin. Welle ji bê vê elhemdullah em dixwazin gî Kurd, Ereb, Kurmanc, Tirkman gî yek bin û em gî li vê derê yek bin. Bes em dixwazin vê herba xelas bê û rêkê me naka miletê me ew moyî zariyê min li derê hana li çêne em dixwazin vê rêkê rêkek memer însanî memer însanî vekin Cebel Ehlam ra û di Meryemînê ra gi miletê me biftê lê vir miletê me nîvi sirgun bûye gî feqîr in gî dîrektora dane gî dere li wir sekinîne me'ber însanî. Î wella li dorê hene di dîkana de tune ne lê li dor mala hene dor Efrîn çandine hîn bombe hene.